Derbasbûna salekê li ser dagîrkirina Şengalê li ji bal DAIŞê ve bûye cihê nîgeraniya xelkê Şengalê. Her wek ew dene xuyakirin ku niha jiyaneka gelek nexweş diborînin û dixwazin bi awayekê bi lez Şengal bihête rizgarkirin da ku bivegerine ser mal û milketê xwe. Û Xwedê bo em vegerîne cihê xwe û emin hebê em karibin rûnîn mala xwe û pêşmerga harîkariya me bikin û berxwedana me bikin û dîfaya me bikin. Kî cihatê Kurdistanê bê me qebûl e. Zû bên. Ê me jî em çin medresê saleke em ji Şingalê hatine em serê çayê Şingalê ne me dî em çine medresê me dî zû Şingal bistînin de em çine medresê. Me dî bên rizgar bikin em jî her xelkekî çine ser cî warê xwe. Van çadira de ne tiştek heye. Xala tê nîqaşkirin ew e ku boçî Şengal nehatiye rizgarkirin û hêz û aliyên beşdar di evê prosesê de lêdwanên cuda cuda dene xoyakirin. Taxîra rizgarkirina Şingalê ez bêjim ji dila ye bes lakî reîsî Amerîka ye, dewletê tehalif in ser serê wan Amerîka û ya dijî biryara cenabê serok e. Ez bêjim heger Amerîka qebûl kiribe û cenabê serok emir kiribe rizgarkirina Şingalê ez bêjim natewilî xêre rojekê yan du roja bitir netewilî. Lakin me gelek ca gotiye wan emir ji me re nehatiye. DAIŞ'ê de na wana rizgar kin. Ne tek erkekî me heye em wîna em gerekê rizgar kin. Şengalê rizgar kin, gelê xwe ê Êzidî em rizgar kin. Dema ku em dikevin salvegerî, salek tije dibe. Tiştê ku me nekirî wekî mirov bije mixabin, wekî lêborînekê mirov ji gelê xwe bixwaze. Di heman demê de jî ew wekî rexnekê em hêzê dîtir yê Kurd dikin. Divê ku dema ku sal tije dibû Gerek me Şengaleke azad me diyarî gelê Êzidî kiriba. Li rêkeftî sêyî meha heşt 2014 de DAIŞ Şengal dagîr kir û bi hezaran gelê sivîl bûyne qurban. Dîsan li rêkeftî nozdeyî meha 12 li 2014 de hêrişeka berfireh hate encamdan ji layê pêşmerge û cengawerên Êzdî û hêzên parastina gel. Belê di evê hêrişê de bi tenê roberekê kêm ji bajêrkê Şengalê bi dest xwe ve înaye û heya niha pêşrewî nehatiye kirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengal.